Penaberê Sûrî Mihemed Şêx, sala 2016 digel hevjîn û du zarokên xwe ji bajarê Heleb çûne Stenbolê û li wêrê bi cih bûn. Ji ber qeyrana aboriya nûke, rewşa wan xirabtir dibît û nûke malbat divêt biryarên zehmet bidet. Heger ez neçar bibim ez ê biçim Sûriye. Lê li wê de kar tune ye û şert û mercên jiyanê li wir pir dijwar in. Heger ji destê min bê Ez ê hewl bidim ku biçim welatekî din. Bi xwedê xaniyê me baş e, lê di meha çile de wê kirê bigihêje 9000 lêreyên Tirkî û ji bo me wê pir zehmet be. Hel awsan di heyva 10 de li Tirkiyeyê gehiştiye 85 ji sedê. 3.6 milyon penaberên Sûrî li Tirkiyeyê di nava çînên hejar de ne û ev ê rewşa aborî wekiriye ku beşek ji xelkê Tirkiyeyê dijî penaberan bin. Netewên Yekgirtî dibêjin pitirî 153,000 penaber ji Tirkiyeyê vegeriyayîne Sûriyê. Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan li meha Adarê de soz dabû ku milyoneka penaberan vegerîn deve. Bi taybetî di sala dawiyê de layenên siyasî bi tundî rexne li penaberên Sûriyê kirin û gotin heke em werin hikûmetê em dê Sûriyan vegerîn neve. Piraniya Sûriyan kar dikin, bi mûçeyekê kêm kar dikin da ku li vê derê bimînin û debara xwe bikin. Lê hinek Sûriyeyî hene ku ji ber fişar û êrişên fizîkî û devkî vedigerin Sûriyê. Husên Keblawî li sala 2019 digel hevjîn û pênc zarokên xwe ji Sûriyê hatibûne Stenbolê. Lê ev sala hikûmeta Tirkiyê tomarkirina penaberan li 16 parêzgehan ku Stenbol jî di nav de ye helawîstin. Ji ber ku navên me ne tomarkirî ne em nikarin xaniyekî kirê bikin û em nikarin karekî guncaw bibînin. Ji ber ku navê min li vir ne tomarkirî ye, belgeyê min nayên qebûlkirin û zarokên min nikarin biçin dibistanê. Zarokên Keblawî ditirsin derkevne kolanan. Ger polîs bizanin ew ne tomarkirî ne ditirsin ku ewan vegerîn teve Sûriyê. Wekî milyonan xelkê Sûrî ew jî rastî bijardeyên zehmet tên. Ger li Tirkiyê bimînin jiyana wan dijwar dibît û hindî wê vedire civak pitir dijminatiya wan diket. Yan jî hewl biden xwe bigehîne Ewropa ku rêyeka pirî metirsî ye û paşeroja wê jî nadiyar e. Ji bo raporta Henry Ridgwell, Hatîn Mayî, Dengê Amerîka.